Esman Siyaserim, Evêrê kompaniye dikevîte bajarê Duhokê. Karê vê kompaniyê dirustkirina mobilyata û dîkorata. Ev kompaniye ji sala 2004ê were hebûye. Îşê me li vêrê dirustkirina dîkorata û mobilyata ye. Li vêrê li destpêka vekirina vê kompaniyê hemî kar destî bûye bara pitir. Mekîne hebûne bes mekînê biçîk bûyne yanî hemî şûl destî bûye. Hêdî hêdî digel borîna wextî me mekînê pêşkeftîtir înayne bo berzkirina qualityê. Hêdî hêdî karê destî kêm bûye. Hindek îş mayne hindek kar mayne yanî destî vê destî bêne kirin. Bes gelek kar ji wa nike bûne mekîne û CNC'yê tête çêkirin. Li vî beşê kargehê beşê dartaşî me heye. Hindek şûl me hene em bi mekînê dirust dikin. Bes her hinde cara hindek şûlê hey lazime bi destî bête kirin. Çunke fennê tê de destî tête kirin. Nûke li vî qismî me heye parçe me heye me bi mekînê bi CNC'yê hatiye dirust kirin. Bes hindek parçe hene lazime bi destî fennê tê de lazime bi destî dirust bikin. Karê her caret hatiye kirin wextê borî de destpêkê mekînê basît bûyne yani ne gelek mezin bûyne biçîk bûyne. Metirsî zor hebûye yanî mesela her neferekê şûl diketin ser mekînekê divêt yê şiyar bîtin destê xwe şiyar bîtin. Çunku berê mesela çekûçe mesela mizrefeke tiştekî wisa. Karê nûketê te kirin mekînê mutetewirtir in. Eva mekîna neferê şaraza pê dibin. Yani ev şûl ser mekînê diketin lazime şarazayî hebîte di vê mekînê de. Heke şaraza bîtin şûl gelek sonaytir e û quality gelek baştir e. Bes heke ew neferê ser şûl diketin taban yê şaraza nebîtin metirsiya wê gelek pitir e eva yedewî hatiye kirin. Çünkü nûke gelek mekîne hene dibêjî mesela lêzer e gelek mekîne hene birîn mekîne tête kirin motor diketin mekîna mezin e metirsiya wê gelek pitir e mekînê dibiçî ji ber hindê ev ê nûke ser şûl diketin gelek neferê me şarazayek ku baş heye her mekîne ku ser şûl diketin da îş bi quality jî derkevîtin û metirsiya wê kêmtir bîtin ser neferê kar ser diketin. Li vê kompaniyê me gelek nefer heye, me gelek staff heye. Me staffê hey dartaş me hey, me hey akademiye şaraza borê mekîna da, me dîzaynerê heyn, me ev firoşin mesela muntecî firoşin me ew ê heyn. Li vê kargehê, li vê kompaniyê ev nefere hemî pêk ve em bîne grûpek do mentûcekê dirist derkevîtin yê qualityeka baş û bikirê me yê razî bîtiş vî mentûcê. Li vî beşê kompaniyê em vêrê tasmîm dête çêkirin, dîzayn dête çêkirin li showroomê, li me'redê. Tasmîm dête çêkirin û müşterî meselen dêt seketê ke şikil ka çawa ye. Hinde cara yê hey meselen dêtin di zewqekê hey, fikreka hey, dêt bêjîtin bo min tiştekî nîzîkê vê. Hinde cara jî me musamim hene, dîzayner me hene. Dîzaynê dê dirist ketin û dê xudan ê te sekete dîzaynê. Heger dilî bû şnîka dêtin vê jorê. Li vê jorê ve em dibêjinê operating room. Li vê jorê hemî ew tasmîma hatiye, ew dîzayna hatiye çêkirin parçe parçe lazime herêkê ka dê çi operation ser ê te kirin, ser parçe parçe di wê dîzaynê. Li vêrê hemî têne dirist kirin. Û li vêrê lazime dirist ketin bo me'melê ka dê me'mel çawa şûl ketin ser her parçekê, çunke her parçekê xitwet xwe tên ka dê çawa te kirin û li gel bernamicê ku bo mekîna bête hazirkirin bo birînê û CNC'ya. Tiştê ji xwe re muhîmtir li kompaniyeke wisa dartaşiyê bû me li gel xelkî taym e. Taym gelekî muhîm e, wext. Meselen gelek dê meselen dê wextekî deynê filan wextî em meselen ew tiştê me bû dirist kirî dê bû beyn danîn û installationê dest pê keyn. Ji ber hindê nuket wextê heyva Remezana pîroz de me neşiya em karî bi rawestînîn. Me piçekê wext kêm kiriye bes em berdewamiyê deyne şûlê xwe da em wek dibêjin şermizar nebîn gel mişteriyê xwe. Rastî kargehê Wekî hosa dartaşî û kompaniyêt hosa em gelek hez dikeyn li Kurdistanê zêde bibin, her kesekî bişêtin. Çunke li kargehêt hosa de yanî meselen cihê genc şêtin em li vêrê teqrîben 30 35 nefer kar dikeyn li vêrê. Genc kariyê can e rastî. Em hez dikeyn her kesekê bişêtin, kargehê tosa dirust biketin, bo gencê me li vêrê şûl ketin ne çite ji derveyê welatî, dê gelek baştir bîtin bo cihêlî bi xwe jî û bo hemî xelkê xirê ku faydeyî ji genca jî bikin.